Biryara referanduma serxwebûna Kurdistanê ne tenê di nav Kurdan de. Di nav gelek pêkhate, ol û neteweyan de rastî piştgiriyê tê. Di derbarê referanduma serxwebûna Kurdistanê de peyameke piştgiriyê jî ji Komeleya Ermeniyên Dêrsimê hat. Serokê Komeleya Ermeniyên Dêrsimê dibêje, êdî mafê Kurdan e ku bibin xwedî dewlet û ew wekî xelkên ermenî piştgiriya vê pêvajoyê dikin. Bunu hak ettiler diye düşünüyorum. Hayırlı olsun kendilerine. İnşallah devletlerini oluştururlar. Kurdan gelek tekuşin daya. O mağduriyeta şer bağıyaka dijwar jiyane. Naha edi mafe kurdan eko bimun khadi devlet. Jiber ve yeke, ez veki Ermeniyeke piştgiriya referanduma sarxabuna Kurdistan edikim. Ez bawar dikim ko, de ef pevajuji biser bikeve. Kelecana referanduma serxwebûna Kurdistanê bi awayekî berbiçav di nav ciwanên Dêrsimê de jî derdikeve holê. Ciwanên Dêrsimê dibêjin ku neviyên Seyid Rıza li benda pêkanîna vê xewna neteweyîne. Ez wek ciwanê Dêrsimê referanduma serxwebûya Kurdistanê 25 îlonê de ez bi can û dil piştgiriyê demê. Êdî cihê de bagamsiyê Kurdistan benû, ez con ravazanê ku bibû serne dinya de her cu azan ki azadiye xubu bu. Azadiye her cu ne azda. Bu az zaf şay ben. Kurdistan'ı cihirira az kayılı şar bacı ee. Çiseme de kayılı şar bacı ee. Çünkü her şar, her toplum ebe zonu xo kayılı xaberdu. Özgürlük xo kayılı bu azu. Az kayılı veyled ee. Dêrsima Bakurê Kurdistanê ji aliyê çandî, siyasî, olî û neteweyî ve bajarekî rengîn û dewlemend e. Û tiştê ku van hemû hêmanan tîne cem hev jî, piştgiriya referanduma serxwebûna Kurdistanê ye.